ببوونەیە بەداویبوونا ساڵا خواندنەیە 2024-2025 پەیمانگەها بلند یا هونەرێ بە هەماهەنگیە دبستانە موزیکا کلاسیک شاهیەکێ هونەری ji خوێندەکارên xwe re li dar xist. Şahî li navenda çand û hunera Dîcle ya bajarê Dêrikê li dar ket û têda bi sedan xwendekar saziyên rêveberiya xwe ser partiyên siyasî û endamên navenda çand û hunera Dîcle beşdar bûn. Di wê çalakiyê de xwendekarên peymangehê û dibistana muzîka klasîk berhemên xwe yên wekî hunera orkestra, stranbêjî û muzîkjenî ji beşdaran re pêşkêş kirin. Komîteya Amedekara Şahiyê piştrast kir ku şahiyek bi heman rengî dê îşev li navenda çand û hunerê ya Aram Tigran ya li bajarokê Rimelanê bê li darxistin. Konserek me li vê deyê ez dibêjim cara yekemîn tiştî wilo li Rojava dibiyanî bi rastî tiştekî gelekî balkêş e û cihê şanaziyê yanî me di perçê klasîk amadekirin tiştekî wilo cuda yanî û me grupa min koro ya peymangehê jî em amade dibin bi sê-çar stranê Kurdî xweş. Ana bijim li vê dênin benda miletê xwe ne got em tiştekî nû pêşkêşî wan bikin, tiştekî hunerek restin, hunerek rast û bawerim ê kelên xwe ji hev re derbas kirin.